Îro li bajarê Qamişlo careke din li hember bihabûna kel û pelan û mazotê xwepêşandan hebû. Di heman demê de rexneyên wan li berpirsan hebûn ku dengê wa dibihîsin lê bersiva daxwazên wan nayê dayîn. Her wiha ev gel daxwaza tewmînan anku şopandinê dikin ku kêmek jî be bi vê rêyê dikarin hinek barê gel sivik bikin. Ji ber ku gel dibêje tewmîn anku şopandin nîne, ticarvan û her firoşgehek heman kelûpelî bi bihayên cuda cuda difiroşin. Gelê hejar û bindest. Mafê xwe bixwazin. Em merd û serfiraz in. Em xwediyê welat in. Xwediyê ked û xebat in. Ez Doktor Xerbî Mehmûd Ehmed im, ez mamosteyê Zangoya Perwerdeyê me Zangoya Rojava. Ev zêdeyê heyvekê em teqrîben her heftî em derdikevin. Milet derdikeve ji bo çi? Ji bo vê bihabûna ku îro derketiya, ji bo ku mazot nemaya, alem di reşiyê de dirazê, alem nema heqê dermanê wa bi heye ku herin ser textora. Lê mixabin dengê me digihê mesûla. Mesûl his dikin ne ku nabihîzin. Rojekê ji yekî ji wan nake. Kerem nekiriye nehatiye gotiye xeyo gelo hûn çi dixwazin? Milet îro tazî ye, milet îro hewar dike ji germ e, têr ava cemidî nema dixwin, beradê elemê nema dişixulin. Em bi hêvî ne ku ev rêberiya hinakê dakevê şarê ji xwe daxin, werin bi vî miletê re rûnin bê ka kul û derdê wan. Axê ev bû du salê me em derdikevin. Ji roja ku ewel car mazot biha kirin û genim erzan kirin. Em car dî derdiketin pêşiya belediyê û li vê derê em mu'tesim in û divê ev mazota hanê we bilind kiriye muzare nema kare erdê xwe biçîne felah nikare erdê xwe biçîne. Ezdade tîn û belleten wek bi erebî dibêje hatin çi kirin car dî mazot biha kirin zêde kirin. Ev mazota hanê biha kir ampêrat biha kirin seravîs biha bûn. Ev sual wek dibê bi erebî dibêje yetrah nefsehu. Ev çima li Qamişlê ji vir dirin hetanî Şamê bi 300 hezar û 350 hezar wereqe û ji wê devrê bi 200 hezarî tên Qamişlê. Ev çi mana wê sirrik di vir de heye. Ev sirra hanê vana mazotê biha dikin. Ev mazota hanê hinek hene jê mistefîd in. Em ke Miletê Qamişlê ev ê li vê şer'ê em mewcûd, em ê mustemir bin û em danakevin ji em ê mutezahir bin, em ê mu'tesim bin hetanî ev qerarat, ev bilyarat, ev qeraratê ku derdixin mushif bi heqê vî şe'bî em ê dakevin dudê wê hetanî mazot û mehroqat biha bibe, erzan bibe û genim biha bibe. Ji milet em bêbera milet ew jî muşareka me bike bes hingî ev miletê han aciz bû ji van siyasiyînê ku gil bêrîka xwe digeriyan bêrîka xwe tije kirin xelk siqet nema heta bi van ehzaba jî kê heye welîzalik milet nayê dûme tê bîra min.